pîroz ez heciyê welatê Misilmanê cîhanê pîroz dikim û ji tevaya miletê Kurd, tevaya miletê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê çi jî tê li derbederiyê, çi jî tê li welatê penaberiyê, çi jî tê li welat dimînin êş û zehmet û zoriyê derbas dikin ji ber sextiya tawanê jiyanê. Hemiya pêwîst dikin. Her wisa li kesûkarê serbestê şehîdan pêwîst dikin. Li hemî pêşmergeyên Kurdistanê pîroz dikin. Bi hêvî me ev cejne bibîne cejna aramiyê û aştiyê û azadiyê ji bo welatê me. Hêviya me ew e ji hemî Kurdan, li hemî deverên dinyayê, li hemî welatên dinyayê. Peyama we ew bîtin ku aştî û aramî û yekrêzî û lêborînê em hemî wekî miletê Kurd nav xwe de peyda bikin, çimku em li qonaxeka hestiyar re derbas dibin. Ev qonaxe li ser me ferz dike ku di vê qonaxê de em hemî binê xwe bidin milê hevdu, çimku em ê beramberî xetereyeke mezin in, beramberî hebûn û tunebûnê ne. Hevca pêwîst e ser milê me hemiyan, ser milê hemî welatiyan, hemî miletê Kurd, hemî deverê dinyayê ku peyama lêborînê, destpêka axaftina wan de pêktinê xelasiya me.